Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hoşku buraykum gudarık salav rezu hürmet bu. Ez iro jwara bahsa giringiya zaman di İslam'da. Dini İslam'ı dini Xwedê Teala çawa bahsa zamanı melke çi giringi u ehemmiyet dayı zaman u milliyeta me. Jibo ku mirov medeniyeteki ava bike ihtiyacı bi du tişta heye. Yek bi ekonomi heye, abori heye, du bi zaman u maneviyet merve heye. Jibo ku mirov bajareki ava bike, şehreki ava bike, welateki ava bike, para çeke, rê çeke, fabrika muamele u tiştî ku ihtiyacı insana pê dikede mirov çeke, divê ekonomiya me re baş be. Mirov dewlemend be, perê me re hebe. Piştî wî her bisad ve maneviyata me re hebe, per xwedî dînekî dîn be, و her bisad ve zimanê me re hebe, azad be, o zimanê me re xurt û dewlemend be. Xwedê Teala ev tiştê hanêna çêkiriye dayî me û em her însanekî qabiliyeta me heye, em dikarin van tiştana ji bo avakirina şaristaniyeteki, ji bo avakirina medeniyetekî em her însan dikar van tiştana wek milletekî dikare van tişta çêk ava bike. Ji ber vê yekê Xwedê Teala gava di Qur'ana pîroz da bahsa reng û zimanê me dike. Piştî avakirina erd û asîman bahsa reng û zimanê me dike. Yani erd ji bo jiyana însan çiqo mühîm e, asîman ji bo jiyana însan, hayata însan çiqo girîng e, çiqo ehmiyeta wî heye. Wisa zimanê me û rengê me eqas mühîm e, li ba Xwedê Teala eqas girîngiya wî heye. Xwedê Teala di sûrê Rum ayeta 22 da Bismillahirrahmanirrahim wa dibêje ve min ayatihi halqus semawati vel erdi ve ihtilafu elsinetikum ve elvanikum inne fi zalike le ayatin lil alemin. Xwedê Teala dibêje ji nîşan kudreta Rabbil alemîne xulqandina erd û asîman. Yani gava mirov li erdê mêze dike, li asîmana mêze dike, li xîr û xweşa erdê, li mezine û ezemeta însan li asîmana mêze dike. Tevê manayê ku Xwedê Teala ev kainat ava kirî, ev îşaretî ser wê yekî ku xaliqekî mutlaq heye. Tu kesekî însanekî, mirovekî, beşerekî nikare erd û asîmana wa bi bêkilokê masî çê bike. Xaliqekî mutlaq sanîekî heye ku erd xwesa bi xêr û xweşî çêkiriye û asîman çêkiriye. Ê ku hayatê didime erd û asîman e. Yani gava erd nebe, xêr û xweşî erdê nebe, asîman nebe, em nikarin nefes bigirin, em nikarin hayat erdê da bijîn. Her wisa Xwedê Teala dibêje ve ihtilafu elsinetikum ve elvanikum. Her wisa cihêbûna zimanê we û rengê we. Ew jî ji ayetê Xwedê Teala ye. Her wisa divê inne fî zalike bêguman divê xulqiyeta Xwedê Teala da li ayatin lil alemin ji bo alemê, ji bo însana çi heye? Em bivê pend û şîret û îşaret heye. Ji bo însana, ji bo dünyaya alemê, ji bo alemê ku dünya idare dike pend û şîret û nesîhet heye. Yani Xwedê Teala piştî xulqandina erd û asîman bahsa ziman û rengê me kirî. Çima? Lewra erd û asîman bi mirovan xweş e. Gava mirov di dünyayê de tune be. Ma erd bi çend qîmeta erdê çi ye? An jî qîmeta asîman çi ye? Baran bibare nebare. Giha û gul û giha û gulîk û sosin hişîn bibe zerzewat û xêr û xweşî û fêkî û xwarin ji erdê derkev dernekeve. Ma çi menfieta wî heye? Çi xêra wî heye? Hebûna, xweşbûna dünyayê bi hebûna mirova ye. Mirov reng dide xweşiya dünyayê. Xweşiya dünyayê bi hebûna mirova ye. Dünya û asîman ji bo xizmeta me hatî xweliqandinê. Ji ber wî gelê meminan çawa da erdê da çiya heye, cihê çiya heye, deş û zozan heye, avê cihê heye, giha gul, fêkî, em bivên
پنجارن جهی تمام جهب جهی هیه اوا خیر و خوشه که ده جیانه نه وصای هر وصا آسمان جی خمل آسمان جی آسمان که هشین مزن هم به بشف جی آسمان که رشی تاری و دنوا خملاوی ستیب ده چروسکه باته باران ته عود گرجه عود کم دوه بف ده باران ته هم به بروسک وده ده آواجی خملو زینه ده آسمان آیه evan her du asima gava hesra da barin gava asimana baranti berfte ard buvi hayat ve dji hayat kevadi em insan jive istifade dikin ev hamut tish sef jibo menfaata insana ev jibo insan hati xolqandeni her wisa çava devlemendiya arde xir u xoşeki de jiyana me her wisa devlemendiya zamanı me devlemendiya rengi me xir u xoşeki de hayatı yani gava dünya tek millet ekibi tek arka ekibi yek zaman ekibi maşi xir u xoşe dünya hey çava çiya jehv cihine av jehv cihine tama gihav meyve jehv cihiye her wisa insan jehv cihine rengi me zamanı mecayeti Xwedê Teala'yı yek jiyekî zêdetir nene. Veja vê tê zanînê ku çawa erd û asîman nimet ji me re mesela ji erdê giha derdikeve, pencar derdikeve, zerzevat derdikeve, fêkî derdikeve, xwarin derdikeve vana hemû nimetin mirov li hember nimetê Xwedê ji Xwedê re şikir dike. Şikir kirina nimet ew mirov dixwe dibe elhamdülillah piştî wî kesê dewlemend destê xwe dawî bêrîka xwe bi feqîr û fuqara re pavre dike, zekat dide, sedeqat dide û malê xwe bi feqîr re pavre dike. Eva çi ye? Eva ya em bibêjin şikirkirina nimetê Xwedê Teala'yê. Her wisa şikirkirina gava zimanê me nimetê Xwedê Teala be, rengê me nimetê Xwedê Teala be divê em ji vîya re şikir bikin. Yek reşe, yek spiyê, yek sore avajı xîr û xweşiya dünyayê. Şikirkirina zimanê me eve divê tu pê qise bikin. Tu zimanê xwe mala xwe de bi zimanê xwe qise kir. Jê şerm neke. Zimanê te hebûna tê. Yek ji nimetê Xwedê Teala'yê yek ji sedemê ezemeta Xwedê Teala Xwedê Teala tu Kurd çêkirî, Türk çêkirî, Arep çêkirî, Alman çêkirî, Amerîkî çêkirî. Zimanê te Kurdî, Tirkî, Arebî, İngilîzî. Tu reşe esmer bana giş ji nimetê Xwedê Teala'nın. O yek ji nimetê Xwedê Teala ew ku tu zimanê xwe qise bike. Hîn bibe, bixwîne, binivîsîne. İnsanê ku salê wan çûn jor îdî nikare hîn bibe, nikare binivîsîne, nikare bixwîne, em ji wan re tiştekî nabêje. Lê divê ew ji zarê xwe re bibêje, zarê min, neviyê min, tornê min, mala xwe de bi kurmacî qise ke, lewre zimanê te ji ayetê Xwedê Teala'yê bi tirkî bi kurmancî bixwîne, bi kurmancî binivîsîne, kurmancî xwe îfade bike. Eva girîngiya ku Xwedê Teala daye ziman. Çawa erdekî dünya çok az kıymeta heye, zimanê te ew az kıymeta heye, li zimanê xwe xwedî derbikev. Li hebûnê xwe xwedî derbikev. Lewre zimanê te ji hebûna te ye, sedemê hebûna te ye. Gava zimanê te çû bi carekî hebûna te tere. Ji Adem aleyhisselam heta roja îro du tişta hebûna me re parastiye. Yek din du milliyet. Gava tu li milliyeta xwe xwedî derbikeve ve tu li zimanê xwe xwedî derbikeve. Milliyet manavî ev ku ez gava çawa qedr û qîmet dedim xwe, çawa rêz û hurmetê dedim xwe, ez wisa didim milletê hember xwe jî. Ne ku ez bibîm wele herkes Kurd e, herkes Arab e, herkes Türk e. Ava ne milliyet e, ava faşîzm e. Eva kesê ku min înkar dike divê tu Tirk û faşîzmiyê dike. Na milliyet ev ku ez çawa qedr dedim xwe, çawa qedr dedim zimanê xwe, kultura xwe, çanda xwe, hebûna xwe, ez qedr dedim wan wî milletê hember xwe jî ê Tirk û Arab û Alman jî. Ala kulî hal em milliyeta me re hebûna me re diparêze. Her wisa dîn milliyeta me re diparêze. Ew kesî ku dînê xwe wenda kir, milliyeta xwe zû wenda dike. Dîn milliyetê diparêze. Her du ji ayetê Xwedê Teala'yê yek zidê yekê nene. Hinek divê ez Kurdim, ez paşê Müslümanım. Hinek divê ez Müslümanım, paşê ez Kurdim. Eva her du ji eserê nezaniyê, ji eserê cehaletê ye. Xwedê Teala em Kurd çêkirine û dînê me Xwedê Teala şandî. Her du ayetê Xwedê Teala'yê
çava erdu asiman zidde hem behev nave milliyet u dinci behev nave evnak jberwe Xwedê Teala bi vî şekilde em xwelikandine her wisa Xwedê Teala di Sûreyê Hucurat ayeta 13 da dibêje Ya eyyuhen nas dibe gelî insana inna xalaqnakum min zekerin ve unsa gelî insana dibe hûn çêkirine ji mêr û jinekî ve cealnakum şuûben ve qabaîle lite'arefû me hûn kirine qebîle millet qebîle ji bo ku hev naz bikin ev jî didin nîşandanê ku ayet hanine a Sûreyê Hucurat Xwedê Teala em ji jinû mêrekî çêkirine û em kirine millet Tirk Kurd Arab her wisa di nava millet eşîr hene Hûn eşîr û qebîle ji bo ku hev naz bikin îtirafê bi hev bikin eva jî girîngeha Xwedê Teala hem ehmiyet dayê zimanê me hem dayê milliyeta me hem dayê qewmiyeta me hem dayê eşîrtiya me hinek însan hene milliyeta me înkar dike zimanê me înkar dike hinek rêxistinên derketinê Kurda sosyalîst û komünîst ew jî eşîrtiya me ji ortaya radike ew jî eşayîrî ji ortaya radike yani her du jî ziddê Qur'anê ne her du jî li hember Qur'anê mücadele dike ji ber wî gelî Müslümana hûn li dînê xwe bifetilin dînê we çi ye dînê me Kurda Müslüman em Qur'anê diparêzin ji sedî nod û neh lawra Xwedê Teala dibêje لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون سورة أنبياء تدا وقال إنسانا مجورة كتابك داخستي تدا بحث وادك أريهم عقل ناقرة لقرآن بس فتلة هر تجد قرآن ده هي تطبيق بك قرآن حق مسلمان أجدي حق كافر أجدي حق تمام الدنيا يكو خلق يكو خديت الدنيا ده خلق عندي خدي تعالى بس همو تشتند قرآن ده كريه لهون دو قرآن که خودی در بکه تطبیق بکه هونه راستی خوشی هبونه خوشی ببینه دار خودی تعالی دویجه ربکم اعلم بکم خودی تعالی و خدای و ربی و چطور بوزانه جبروی هون یا کرد چه کرن یا ترک چه کرن یا عرب چه کرن دیمج هبونه هفدر رئیس حرمت بگیره لزمان خودی در که زمان ته هبونه ته برشینو شاید تب کردی به خواندنا تب کردی به سترن هلبس تب کردی به دعوت و دیلنا تب کردی به هر تشتت دجنا تب کردی به السلام علیکم و رحمت الله و برکاته